Li me bû mintiqa vale bû. Ew cîlê ku tişt xira dikirin û dihatin salhan ew cîl nemaya. Tu şehrê bi gelê me dihor re dibînî. Xetyarekî binê malekî de maye dixit pîr mana ew jî tişek wan naqedê. Heta ku tênê jî bi şala bika tên. Yanî min giran e ku ez ji mihinê berdim menfeata alemê ji min heye bêtir ku ez bi îstîfadê dikim. Îstîfada min cizî ye ya alemê kulî ye. Yanî xeredekê yekê heqê 8000 e 10,000 e ejêr heyr dikim mesela min kesê kare bê heqê 25,000 in. Ez ê bi 1000 were 1500 were ejêr çêkim. Ew menfeatê ji min dikin yanî ser min giran e ku ez jê berdim herim bixime semaniya şixulekî dî. Gelek jê ne şixulê min em dikin. Mesela ez ê destpêkê ji heftê niha de motor divekirin motorê dolab. Motorê hat vekirin kehrebê seyara ê berê dile kevin. Kehrebayê sexn min dan motorê hat vekirin şencumanê wa boya hat kir. Heta heta min teswîcê jî malê hebû. Seyara cem hebû min ji xwe re me xwe li wa jî dielman. Em gelek qet'a tên li vir tavêjin yanî naşixulin me re. Bi rexm min bihane jî û naşixulin jî. Mesela niha şehenekî digire bi 3500 wereqiye bi hetê batarya yî bi 2300 wereqiye bi 2700 wereqiye batarî tenê. Yani ferq çawa gerek e? Ji ber wilo tesîra qet'a li sinaet dibê. Seîd Gabarî wana doxtê wa de min cihazê wana çêdikirin. Ewna li Hisiça bû wî anî vê dirê. Me bira dawata û dikana me ke mekteba bû. Ez xwe re birma dawata jî fî hal ku xira bû şev saet 11 12 şevê xira bû. Tanî min ji war çêdikir. Ya rehma Xwedê li wê Mihemed Şêxo hat. Rabû lo dît ku hêwata min ji tembûrê re kêfa min ji tembûrê re hat. Rabû ku min tembûreke te jî kirîn. Xwedê çû cem Darulmusîq re cem Brahîm. Tembûrek ji me re kirîn. Tevî min nizo ji wan fêm nedikir wî neqand ew bû rehmetiyê Nezîr bû û Şefîq bû her sêk bav dûr hatin wa tembûra ji min re ganeyek neqandin. Xwedê min jî xwelêna aliman cîranê min Remezanê dengbêj bû. Do ka wê heskê bê nedigot tembûr. Do ka heskê bê na ew bi xwe li min nedihesandin. Min çilê xisba çilê xisba min zanî min zanî ba. Xwedê wilo min pey heta ez elîm ya şera. Êdî wê min ba dengbêja sêka lê dixist, hema lê dixist. Ji ew me ba lê xist hemû çûne rehmetê.